Yadigarên Komara Kurdistan a sala 1946 yek Kakşar Oremar Weşanên Sîtav Cilda yekemîn a pirtûka Kakşar Oremar a bi navê Yadigarên Komara Kurdistan a sala 1946 yek ji hêla weşanên Sîtav ve hat çapkirin. Kakşar Oremar di sala 1973 de li Rojhilatê Kurdistanê li bajarê Urmiyê hatiye dinê. Dibistana destpêk û navîn li Tewrêz û Urmiyê xwend. Ji salên 1990 û pê ve dest bi karê lêkolînvaniyê kir. Li ser jiyana kesayetiyên Kurd û mijarên dîrokî xebatên berfireh meşandin. Heya sala 1997 bi gelek yadigarên serdema Komara Kurdistanê re heypeyvînên dîrokî pêkanîn. Ev xebat di televizyonên Kurdî yên Avrupayê de jî weke dokümanter hatin weşandin. Ji 1997 ve li Avrupa de jî û karûbarên xwe dimeşîne. Yadigarên Komara Kurdistan a sala 1946 yek pirtûka pêncemîn a Kakşar Oremarê ku hatiye çapkirin. Bi heypeyvîn, analîz, bîranîn, wêneyên arşîvê, mirov dîroka Komara Kurdistanê fêr dibe. Di beşa yekemîn de nivîskar, balê dikişîne ser nîqaşên li ser navê Komarê ku gelek derdor wê weke Komara Mehabatê pênase dikin. Lê Kakşar Oremar bi belgeyan li ber çavan radixe ku navê wê Komara Kurdistanê ye û wiha dibêje. Fotoyek heye ku tabloya Wezareta Çandê ye û wiha li ser hatiye nivîsandin. Dewletî Cumhurî Kurdistan, Wezaretî Ferheng, Medyaya Kurdî, lêkolînvan, nivîskar û partiyên siyasî li Kurdistanê divê bi van belge û dokumentan êdî bigihên wê qenaetê ku navê Komarê Komara Kurdistanê bûye ne Komara Mehabatê ye. Mila êdî zilmê li rêbaza pêşewa qazî û armancên wî yên pîroz nekin. Nivîskar piştî vê şaşiyê sererast dike di berdewamiyê de behsa malbata qazî, helwesta İngilistanê, Rusyayê û Tirkiyeyê, sefera Tahranê, helwesta Kurdan li Urmiyê, avakirina kabîneya wezîrên Komara Kurdistanê ve dibêje, da ku şert û mercên avabûna Komarê û hilweşîna wê baştir bêfêmkirin. Girîngtirîn destkeftên Komara Kurdistanê ew bûn ku li pey têkçûna serhildana Simkoyê Şikak, Kurdan xebata xwe ya siyasî derbasî pêvajoyeke nû kirin. Yanî di nava dilê sîstemeke seltenetî de Komarek hatibû damezirandin. Hîsên neteweyî ji nû ve bişkivîn û hêviyên mezin hatin afirandin. Di warê ragihandin û rojnamegeriyê de serdema Komara Kurdistanê geştirîn çaxtê hesibandin ku pê re şairên millî, Hemîn, Hejar, Heqîqî, nivîskarên weke Qizilcî û Zebîhî, hunermendên mîna Mihemed Mamlê di civaka Kurdan de ruhekî nû dan vê qada jiyana Kurdan. Di qada siyasî de jî êdî li Îranê pirsgirêka Kurdan bû faktoreke dîrokî ku heya roja îro jî nehatiye çareserkirin. Di beşa duyemîn de Kakşar Oremar cih daye heypeyvînên bi salan berhevkirine. Di wan heypeyvînan de mirov hînî gelek tiştan dibe û dem xemgîn dibe. Bi taybetî heypeyvîna bi mîna qazî re hestên xwendekar wê ser û bin bike. Wêneyên ku nivîskar di salên 1990 de dikişandine û di pirtûkê de cih daye wan jî heypeyvînan temam dikin. Di çaxê Komara Kurdistanê de tirsa me qet ji pehlewî û devleta wî tune bû. Em bêtir ji xiyanetiyê ditirsiyan. Nizanim çima di nav Kurdan de xiyanet av qas pir hebû. Boçi? Xwendekar dema cilda yekemîn a Yadigarên Komara Kurdistana sala 1946 yek bi dawî bike wê bêsebir li benda cilda duyemîn bimîne.